Lêkolerên Zanîngeha Kalîforniya Los Angeles dibêjin her çendî zûtir damara sereke ya nexweşê cilteya mejî bête vedan û paqijkirin, ew qas şansê wî yê çakbûnê zêdetir dibe û tixtoran alavek heye ji bo vekirina bi leza damarê. Navê wê amîra thrombektomî ye. Celteyên xwînê di damara sereke de dibin sedema rawestana herikîna xwînê bo mejî û bê hebûna xwînê şanên mejî rastî mirinê dibin. Di dermankirina celteya mejî de dem pir û pir girîng e. Gelek girîng e ji bo nexweşan ku nîşanên seretayî yên celta mejî nas bikin û yekser biçin nexweşxanê, her wiha pir girîng e ji bo dixtor û berdestkan û sîstema tenduristiyê bi zûtirîn wext wan nexweşan derman bikin. Doktor Jeffrey Saver ji Zanîngeha Kalîforniya temaşe kir li encamên bêhtirî 1000 nexweşên celteya giran a mejî ku xwîn di damara mezin de rawestiya. Saver û lêkolerên din piştî test û taqîkirinan ku nexweş beşdar bûn, dîtin ku amîra thrombektomî li gel dermanên ji hevxistina xwîna ziwa bi awakî mezin û berbiçav pêşxistin durist kirin di rizgarkirin û çakbûna nexweşan de. Eger tu damara sereke ya mejî di sê demjimêran de vekî, wî demî 65 sedê ji nexweşan dê karin piştî sê mehan bi awayekî serbixwe bijîn. Lê dema piştî 8 saetan bê şandin, wî çaxî tenê 45 sedê ji nexweşan dê karin serbixwe bijîn. Ev jî cudahiyeke mezin di encaman de çêdike. Bi bûyîna celteya mejî wek sedema duyema mirinê li seranserî cîhanê û ya sêyema pûçbûnê re, ev lêkolîn renge awayê dermankirina wê biguhere, bi taybetî ku niha tixtor dizanin wan çi qasî demeke kêm heye da alîkariya nexweşan bikin bo baştirîn dermankirin. Ev lêkolîn di rojnameya JAMA de belav bû ku rojnameya Komeleya Amerîkî ya Pizîşkî ye.